Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro de li gel we me. Rojhilata Navîn di nav tevlîheviyek berfereh aloziyên kûr bêbaweriyek mezin ji bo pêşeroja nêzîk de ye. Welat nîne ku ev rewş kargeriyê lê nake. Tê çaverêkirin ev rewş guherînên berbiçav li dûv xwe bîne. Heta tê gotin ku ne dûr e nexşeya herêmê jî bête guherandin. Tirkiye xwe wekî navendek giring a deverê dibîne û bi xwe dixwaze rolek di herêmê de hebe, bi taybetî gava pêşeroja herêmê bê axiftin. Siberoja herêmê şikl û formek nû werbigire. Tirkiye xwedî rol be, xwedî gotin be û heta kargeriya xwe tê de hebe. Herêma Kurdistanê biryara xwe ya pêkanîna referenduma serxwebûnê ragihand. Tirkiye helwestek neyînî ya ne dijwar nîşan da, Kurdên Bakurê Kurdistanê ji aliyê xwe ve piştgiriyek mezin û germ bi kelecan nîşan didin. Ev çi kargeriyê û bandorê dikare bike? Li gel Serokê Giştî ya Partiya Maf û Azadiyan Hak-Par Refîk Karakoç stûdyoya me ya navendî van hûrgiliyan em dê bigirin dest. Kek Refîk, ev çend roja hûn li Başûrê Kurdistanê ne we her wiha seredana navenda Kursan 24 jî kir berî çend roja bi şandekê li di bin serokatiya te de. Ev çend rojê we li gel partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê pêk hatin, di wê derbarê de ger tu agahdariyên berfereh te bidî. Bi rastî demekê ev biryar hat girtin, biryara 25 Îlonê biryara referandumê. Ji nav gelê Kurdê me yê Bakurê de kelecanekî pir mezin hanî holê. Belê. Me eviya bi çavê xwe dît der û dorê xwe de. Berê jî biryara me hebû em werin serdana Kurdistana Başûr. Ev biryar jî hat girtin lê hat em heftekê em viranin em hatin Kurdistana Başûr. Boyke piştî biryarê rewşa Başûr çawa ye em bi partî û rêxistin û saziyên sivîl ran bi çapemenî ran van piştî biryarê biryar minaqeşa wî çê bikin pêşniyariyê me hene me got em ji wana bibêjin gor wan dawiya wî çawa bibe ev biryar hat dayîn ev gava yekemîn e. Belê. Gor me meseleyek mezin herî girîng piştî biryarê, piştî referandumê ew ê derkeve holê. Em bibêjin cîranê Kurdistana Başûr ew dewleteke.